Di bin dirûşma gotina Nemir Mistefa Barzanî de cihê şehnazî ye mirov xizmetkarê miletê xwe bê û bi vê mebestê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî rabû bi pîrozbahiya xelkên Kampa Domîz di roja sêyemîn ji ya Cejna Remezana Pîroz de got tîmek ji dezgehên Xêrxwaziya Barzanî li ser cehda sereke kêk û şerab li zarokên kampê belav kir. Ev rûke me ferdê di wek Dezgahê Xêrxwaziyê Barzanî ku em bêne nav Kampa Domîz de û cejna xelkê pîroz bikein, bi îstîqbala xelkê bikein, keyfxweşiyê lê bikein, her sal di xweşiya de bin înşallah. Ev tişte bû cara yekî ye di Kampa Domîz de bête kirin. Ofîsa Kampa Domîz Dezgahê Xêrxwaziyê Barzanî îstîqbala xelkê kir her sibedî saet 10 heta noke. Me bi xêratina xelkê kiriye û cejna xelkê pîroz kiriye û me bi ferdî te birayet me yê Rojava ku bizanin ew di nav mala xwe de ne. Bi rastî em jî wek Muesesa Berzanî Xeyriye me dixwest em cejna alemê pîroz bikin Kampa Domîzê. Bi jî sibehê ve em jî dewam kiriye. Em me dixwest îda alemê pîroz bikin yê penaberê me yê Rojava. Heta weke niha jî me dixwest em vê îda ha bi were bikin rastî. Em wekû di Dezgeha Xêrxwazî Barzanî em cejna hemî miletên Kurdistanê pîroz dikin. Me dît fera ev sale jî em bêne Kempa Domîz ya penaberêt Rojavayê Kurdistanê û me ji demjimêr 10 yê spêdê ta ku niha jî em me pêşwaziya xelkê Kempa Domîz kiriye û em cejna we careke din pîroz dikin û em hêvîdar in bi zûtirîn dem her kesekî vegirê bajêr û gundê xwe û em gelek spasiya we jî dikin. Cejna we pîroz dikin. Bijî Kurd û Kurdistan. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî got di destpêka penaberên xelkên Rojavayê Kurdistanê de di nav wa de ye û di rabê bi gelek çalakiyên cawaz. Cemîl Osê bernama Ark.